Kürt sorunu çözeriz. Niye çözmeyelim? Çözülmeyecek bir sorun değil ki. Serokê Giştî CHP Kemal Kılıçdaroğlu derbarê çareserkirina pirsgirêka Kurd de gotibû ku HDP muxatabê meşru ye. Ev gotinên Kılıçdaroğlu ji aliyê civak û siyasetmedaran ve bi awayeke berfireh tên guftugû kirin. Mamosteyê beşa hiqûqê yê zanîngeha Dîcleyê û şîrovekarê siyasî Dr. Wahab Coşxan got, ev demeke dirêj e desthilatdarî dibêje pirsgirêka Kurd tune ye. Di vê demê de Kemal Kılıçdaroğlu dibêje pirsgirêka Kurd heye. Ev gotinên wî giring in. Wexta hûn pirsgirêka Kurd mêze dikin, li birasê çar qad henin. Her qadkî de muhatap ji hevdû cuda dibin. Yani pirsgirêk li alîkî pirsgirêka demokrasiyê, siyasetê, hukukê, wexta hûn viya mêzekîn viya ji bo çareserkirina wî gerek parlamento bişoxile, HDP di parlamentoyê de digire, li vê alî HDP muhatabekî ye. Wexta em mahfê Kurda dipeyivin, derheqê wî de dipeyivin, Kurd kiştik muhatabın fakat temsiliyeta herîmezin destê HDP'yê de ji bo wî muhatabê serekê HDP'yê gerek mereviya kabul bike. Li alî dinê pirsgirêka Kurd tenê ne pirsgirêka demokrasiya da siyasetê, pirsgirêkî çek jî heye, çekî destê PKK de ye. Eger hûn dixwazin vê meselê çareser bikin, gerek ji bo çekdayîn jî hûn bi PKK re bipeyivin. Li gorî nirxandina şîrovekarên siyasî, herçiqas HDP xawekî Partiya Tirkiye pênase bike jî, ew di çareserkirina meseleya Kurd de muhatab e û di parlamentoyê de ye. Ji vê alî ve aktörê meşru ye. Şîrovekar tînin zimên ku piştî têkçûna prosesa çareserkirina pirsgirêka Kurd, desthilatdarî gerek bi ser HDP de diçe û dixwaze HDP pêgirtin. Di demeke wiha de muhatabgirtina HDP ji bo desthilatdariyê jî bersivek e. Mafnas û şîrovekarê siyasî Mehmet Emîn Aktar jî tînin zimên ku pêwîstiya CHP bi dengên Kurdan heye û dixwaze ji niha ve helbesta xwe nîşan bide. Lê tenê Kurd bi gotinan qaneh nabin. Türkiye hilbijartinê pêşiya me de hilbijartinê serokkomarî de herkes dizane ki dengê ku tayinkirinê dengê Kurdan e. Îro kes nizane Kurd ew kî ji alî, kî ji ittifaqê alî karê bibin. Ya ji Kurd ew bêdeng bibînin acaba her du alîya jî ew deng nediman bî havî ew çûpe herkes ber wî ye. Pêşiya wî ji bo CHP gafekî giring e birastî yani meselê qebûl dike ji bo çareserkirina wê jî em amade nedibêje ama berê wê jî ew lazim e berê her tiştî got rêk û pêk CHP bêje ki rêv rêbazê min ev in daxwazê Kurdan ev in me vî havî meselê şîrove kiriye û ew ka prensîpê me çareserkirinê jeve ger vê bide pêş. Li gorî gotinên şîrovekarên siyasî gelek qadên pirsgirêka Kurd hene û di van qadan de muhatab ji hev cuda dibin û tenê bi muhatabgirtina HDP jî ev mesele çareser nabe. Divê ji bo ku dest ji çekan ber de PKK jî muhatab bêgirtin. Lê belê ev gotinên serokê CHP giring in. Ji aliyê din ve hevserokê berê HDP Selahattin Demirtaş jî ji zindana Edirneyê biriya parêzerên xwe li ser hesabê xwe yê Twitterê got HDP muhatab e û cihê çareseriyê jî parlamentoye. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbakır.